Êh em ê li ser mijarekê rawestin li gel hevkarê me Xerîb Mecîd nûçegihanê Rûdawê ku em dizanin êdî bo dirîna dexl û dan yan jî hêdî hêdî berev havînê ve biçîn. Poş û pawan û her tiştekê ku hebe di çawa li Herêma Kurdistanê rêkar têne wergirtin bo parastina wan ji her agirberbûnekê yan her rûdawekê. Rêveberê Bergiriya Şaristanî mêvanê Xerîb Mecîd e hevkarê me. Xerîb dema te baş bîtin tê me dev te bizanim kanê. Rastî jî li van deştan ku em dibînîn Zaxo li Dihokê gelek caran ev bûyere çêdibin weke gelek navçeyê diyê li Kurdistanê. Bo vê havînê, bo her bûyereke nexwastî agirberbûnê çi tedbîr hatine wergirtin, çi kelûpelên pêwîst vê carê hatine dabînkirin? Belê hawere, yanî wekî te amaje pê kirî, bi taybetî jî li sînorê îdara serbexwe ya Zaxo ku îdara serbexwe ya Zaxo pitiriya cihê wê ku deşt e. Pitiriya wan deşta jî werzê biharê de werzê havêtina tovî de genim lê tê çandinê. Ji bo wê jî yanî hemî amadekarî tên kirinê şaliyê berevaniya şaristaniya Zaxo ve. Ji ber ku nûke jî kêş Yanî genim kesk e, deşt kesk in. Ji ber boran heta dî jî li sînorê dêra serbexwe ya Zaxo bariye. Bihareka dirêj e îsal e wekî diyar jî. Bi ca ji bo zanyariyên zêdetir hedisan bo amadekariyên wan a Miqedim Cemal Hesen gel min daye. Rêveberê Berevaniya Şaristaniya ya Zaxo Miqedim. Ez ê hema ji wê pirsiyarê dest pê kim. Hîn wekû berevaniya şaristanî amadekariya dikin. Rêkarê we çi ne bo temirandina agirî? Çi tektîkekî hîn bi kar tînin bo temirandina agirî bi taybetî jî di werzê dirînê de, werzê hişikbîna gij û giya û genimî de? Gelek spas. Sebaret hatina werzê havînê goman tê de ne bi wekû bergirî şaristanî karê tu yê wekû planê karî tê de guherîn. Bo vê çendê jî wekû Rêveberiya Bergirî Şaristanî Zaxo amadekariyên durist kirîne. Wekû cenabê te îşaret pê dayî pitiriya deverên Îdara Serbexwe ya Zaxo deşt in. Li vê rê jî dexlûdan ê zeçandin. Bo vê çendê jî wekû plana me li ser 15 zonan hatiye dabeşkirin. Amadekariyên durist ji layê me ve hatine kirin. Heman dem de rênmayên taybet hatine belave amadekirin û dihêne belavekirin taybet li ser cotkaran, ew kesên navzeviya de kar dikin, bo wan kesên wekû seredana Îdara Serbixwe ya Zaxo kin wekû rûyê geştyarî ve êkcar xelkek zêde bid mêhvan li vêrê. Bo wan geştyaran jî demê qesta cihên çûrê dikin yan pêdiviya agirî bikin yan her karekê bikin ku pêdiviya bi wan rênimaya 100% bi cih bînin. Ew me hêvî heye ji hemî wan kesa çi yên nav zeviya de bin yan ew kesên seredana derveyî bajarê dikin bo merema geştyariyê rênimayê me bi cih bînin. Çunke ew plana me dariştî wekû Bergirî şaristanî em bişên 100% bi cih bînin ser û samanê wan hemî yê parastî bikin. Nuke jî tîmê te berdan van ciha yanî li cihên dîtir çend tîma hene çawa çavdîriya rewşê dikin çawa çavdîriya deverê dikin ji bo hindê eger rêdaneka nexwestî çêbibe. Wek ku min îşare pê dayî 15 tîm hatine amadekirin li hemî sinorê Îdara Serbexwe ya Zaxo. Pitiryan cihan wek ku tîmê me yê digerok berdewan wan ciha digerin li nav zeviyan de pitir amadekarî bête kirin ew kesên nav zeviya de kar dikin Tu gelek cotyaran jî peywendiya rastaxwe me li gel wan heye. Çi pêdiviye li ser wan bête kirin, çi ji layê me ve pêdiviye bête kirin. Bo vê çendê jî hemî kerestên taybet yê agirvemirandinê yên ji derveyî bajêrî wekû pîşî û dexlûdanî wan hatine kirin. Heman dem de jî min divê te îşaret bê bibûre. Heman dem de jî berdewam wekû îdara ku cenabê serperiştî li ser hêle çi pêdiviye bête kirin. Çi kereste pêdiviye nûke bêhne dabînkirin? Ez pirsiyara kereste dikim. Kerestê pêşkeftî hatine dabînkirinê? Çi pê nebetin? Ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve berdewam tu amîre û kerestên pêşkeftî bo yên karî bêhne kirin çunke em wekû xizmetkarê hemî halatiyê dixwane. Çi tiştê baş e bêhte kirin hemî hatine amadekirin bo hindê baştirîn şêwe em şên Xizmeta hemî hewlatiyan bikin. Gelek spas. Berêzî. Gelek spas. Hewal, Sînorê Îdara Serbexwe ya Zaxo zêdeyê 236 dûnemên erdî hatine terxankirinê ji bo çandina genimî hev sal e. Ji ber wê jî yanî wekî min amaje pê kirî û wekî diyar jî yanî ev sala da rêja baranbarînê li sertaserî Herêma Kurdistanê du qat û sê qatî sala derbas bûyî bûye. Ji ber wê jî gij û giya yan jî giya taradeyekê zêdetir bûye, her dîsan jî bilindtir bûye. Ji ber wê jî yanî pêşbîniyên Agirberbûnê jî zêdetir bûyîne. Ji bo. Bo vî meremî jî yanî wekî amaje pê hatî kirinê ku şaliyê Rêveberê Berevaniya Şaristaniya Zaxo ve hemû amadekarî hatîne kirinê ji bo hindê ku eger hat û bûyerek nexwastî çêbibitin kontrol bikin. Destê te xweş.